tevahî gelê me yê welatparêz, ji bo tevahî malbatên me yî şehîdan ê ku bi rastî jî îro ji saetên sibê de berê xwe dan cihê sandiqan û dengê xwe dan ji bo namzetên me yî Kongra Star ji bo hilbijartinên pêşwext. Ji bo we jî wekû gelê me dizanê ev merhela dîrokî ku em tê re derbas dibin, rojane êrîş li ser me hene, rojane gelê me di qirkirinê re derbas dibe, rojane jin tên hedefgirtin û di qetil'aman re derbas dibin, rojane êrîşên cuda cuda ji aliyê zihniyeta baviksalar, ji alî din re jî ji aliyê sîstemên dagirker ê ku serkêşiya wê jî dewleta Tirk dike û kujerê jinan e rojane bi dehan jin tên hedefgirtin li seranserî Bakur Rojhilatê Sûriyê û li seranserî Rojavayê Kurdistanê. Ji bo wê jî îro bi rastî jî 28 î meha Nîsanê rojeke dîrokî ye ji bo me jinan, rojeke taybet e ji bo tevahî jinên Bakur Rojhilatê Sûriyê. Îro Jinên Rojavayê Kurdistanê di pêşengtiya jinên Kurd de careke din ê mohra xwe dîrokê dan. Îro careke din ê pêşengtî kirin ji bo tevahî jinên dinyayê. Îro careke din ê pêşengtî kirin ji bo hemû sîstemên demokras. Îro careke din ê pêşengtiya azadiyê kirin. Îro dema ku derbas bûn û namzetê xwe nîşan dan û dengê xwe ji bo jinan dan, ev Jî tê mena keda bi dehan salan e ku tê dayîn e. Tevkoşîna ku bi dehan sal jin li çiyayên azad dikin e ku hîro em gihîştin vê astê. Tevkoşîna tevahî jinên Bakur Rojhilatê Sûrî ku hîro em gihîştin vê astê. Encama felsefeya netewa demokratîk ya ku bi fikr û felsefeya Rêber Apo îro li Rojhilata Navîn û dinyayê geş bêye, encama wê ye îro li erdê rû dide. Ji bo wê jî îro ji bo tevahî gelê me yê Kobanî, ji bo tevahî jinên Kobanî, ji bo tevahî jinên ku kîlî bi kîlî berxwedaniyê dikin, ji bo ku Tiştekî, xebateke, gaveke ji bo jinan bavêjin, ji bo civakeke azad û demokratîk bavêjin, kedê didin. Em vê roja dîrokî li we tevehayan pîroz dikin. Li her jinekî berxwedêr pîroz dikin. Li her jinekî tekoşer pîroz dikin. Li her jinekî ku dilê xwe ji bo azadiyê lê dide û tekoşîna wê dike em lê pîroz dikin û em li giyanên şehîdên xwe yên nemir pîroz dikin ê ku Bi saya keda wan, bi saya berxwedaniya wan, bi saya fedatiya wan ku em hîro gihîştin ve astê û me kanibû xebatekî bi vî rengî bi navî jinan, bi navî tevgerên jin, bi navî hevalên jin ku me kanibû raxanda, em li wana pîroz dikin, li giyanê wana pîroz dikin. Ji wî wê jî hîro 28 î meha Nîsan bû Komîta Amadekar ya Hilbijartinên Jin demeke dirêj e di nava kar xebatê de ye. Piştî ragihandina Rêveberiya Xweser ya Bakur Rojhilatê Sûrî ku erêkirina hevpeymana civakî û destpêkirina haziretiyên ji wê hilbijartinên şaredariyan, em jî wekû tevgera jin em di nava kar xebatê de bûn. Komîteyên xwe me ava kirin, îro jî ku di encama wê de me karibû xebatekî vî rengî bi rêxistin bikira. Îro li ser asta bajarê Kobanî û bajarê Eyn Îsayê, Girê Spî, îro hilbijartinên jin hatin darxistin û li gorî wê jî me bi dawî kirin û encamnamê wê jî em niha ji wî raya giştî, ji wî tevahî jinan, ji wî tevahî gelê me, ji wî tevahî kesên hazir em pêşkêş dikin. Giştî jinên ku îro derbasî vê derê bûn û namzetê xwe dengê xwe dan ji bo namzetan, 1094 jin derbasî vê derê bûn. Du hevalên me yên namzet hebûn, heval Mizgîn Elûş, hevala Felek Yûsif. Hevala Mizgîn Elûş heft deng bi dest xist. Hevala Felek Yûsif 386 deng bi dest xistin û heşt hem jî ji giştî kesên ku dengê xwe dayî hatin şewitandin di encama ku hinek ji wan boş bûn û hinek jî ji wan dengê xwe ji wî her du kesan dabûn. Ev peligana heşt hem jî hatin şewitandin. Ji bo wê jî em serkeftinê ji her du hevalên xwe re dixwazin, serkeftinê ji wî hevalî jinan dixwazin, ji. bersiva wê. Di dawî de em dixwazin bibêjin berxwedana jinan îro li derê encam daye, keda jinan îro li ber encam dide, tekoşîna ku jinan kirî îro li ber encam dide. Em dibên silav û rêzê ji we tevahê jin jiyan a.